Jimuşe eme biçine çarşıya hesinkaran sobeyana midyada merdini hazırın jiboy çile jiboy sermaye jiboy zivistani dest pê kir temaşavan êja vêga Abdulkadir Arbaq welatiyê 30 salin sobeyan çê dike dibêje batina ser û sermayê re karê me jî gelekî zêde bûye ev jî heta serê çilê wê deam jî bike. Li çarşıya hesinkarên mîdya de amadehiyên ji bo zivistanê dest pê kirin. Hosteyên sobeyan ji niha ve dest bi çêkirina sobeyên êzingan kirin. Karê me sobena payîza ber çêle de çê em jî heziriya çêle dikin em vêdaxana însan nequfilin dem jî karekî bikin. Sobeyên ku tên çêkirin bi taybetî jî ji aliyê gundiyên herêmê ve tên girtin. Berem firoşin ji gunda genelde dikirin yani Helaxeya, Bahwarê, Ernasî heta ji Omeriya tên yani. Abdulkadir Arbaxê ku 30 salin sobeyan çê dike dibêje hatina gaza siruştî ji bo meslekê me talûkeyeke mezin e lê heta niha mezirareke mezin nedît. Heta nihakê doğal gazê te etkî nedaye me heka ji niha bêde etkî bide me ji bo çê tê bêjê heta niha doğal gaz êgo hatiya xaniyê wana xaniyê wa genelde qarolîferin ew jî zatên soba nînet xaniyê wa da lê ji îro pêde belkî hinekî etkilemiş ki gona çê gunda hiç me fazla etkilî nake lê wextê ku herê gunda halî lewê me etkile.